Rêxistina Dadiya Almanya ragihand ku deriyêvekirina tomarkirina navan ji bo derfetên xwendinê pêşkêşî xwendekarên Sûriyê ji bo xwendina xwe ya bilind li Almanyayê berdewam bikin kir. Dad di malpera xwe de ragihand ku Almanyayê beşên taybet di kerta giştî û siyasî û beşên girêdayî bi geşepêdana civakî û siyasî û aborî ji bo xwendevanên Sûriyê vekiriye. Serbar kir ku mercê pesendkirina xwendekarên Sûriyê jî ev in. Çi kesekî xwe pêşkêş bike divê 6 sal li ser sertefîka wî ya bilind re derbas bûbe û zimanê wî yê îngilîzî yanî yê Almanî xurt be. û tu merc li ser temen destnîşan nekiribûn. Lê ku divê nîzik 15 heyvan li Almanyayê mabe. Her wiha bi piştgiriya 8 zanîngehên Almanî ku hemû xerciyên zanîngehê û girintiya tenduristî û dabînkirina xerciya rojana ji bo wan pêşkêş bike. û çi kesekî bixwaze navê xwe tomar bike li ser malpera rêxistina dad yê elektronî bişîne ku sihûyekê tîmeyê dawîtirîn deme ji bo pêşkêşkirina forma wergirtinê ye. Rêxistina dad ya Almanyayê piştevaniya bêhtir ji 100,000 xwendekar û lîkolîner dike.